Li ser mijara binpêkirinên Efrîna Rojavayê Kurdistanê û di heman demê de jî vegera derbiderkiriyan bi Efrînê me li stûdyoyê mêvendariya Mamosta Ednan Mistefa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kiriye. Mamosta Mistefa Ednan bibûre Ednan tu bi xêr hatî. Em ê ji vegerê dest pê bikin. Yanî tevî derbasbûna Heyet Nisra Bereya Nusra, Heyet Tehrîr Şam bo Efrînê yanî demeke kêm weke hat ragihandin ku veger kêm bûye di dema vê meha borî de yanî jimara ku vegerhayî û deverên ku bêhtir xelk vegerhayê çi ne? Rêz û silav ji te re û ji karmendê di Arkê re. Bi rastî Arkê derfetek xweş dide Efrînê û taybet yanî li ser xelkê Efrînê û rewşa wan. Bi rastî her Veger berdewam e, ti cara yanî neskiniye. Her vedigerin û her roj vedigerin û ji vêrê ji Kurdistanê jî vegerîn û gihîştin Efrînê û ji Şehba jî vegerîn û gihîştin Efrînê. Hinek kes gihîştin malê xwe û hinek jî hin cara tên girtin. Nimûne wek yek Ebdurehman Mihemed ji Keferzîtê ji Şehbayê çû gihîşt Efrînê ew yek û yek jî Mîdan Ekbez ana ji siyasiyê girtine tehqîqa bi wan re dikin ka Çê we eskeri kirî û çûne eskeriya neçar we ji mecbûrî alem çûye yanî waqeek hebî û alem mecbûr diçû eskeriyê jî. Fe hev hala hîn heye yanî astengi tên çêkirin ji her ya cîkî ve ji ya cê nîzamê ve ji ya cê PYD ve ji ya cê çekdara ve naxwazin vegerin û yanî bi rûmî wî tiştî dî alem vedigere îcar mero dixwaze rehetîk li Efrînê çêbe yanî girtin bes e. Çira digirin, çira va xelkî eziyet Yani mamoste Ednan Bedri eger ku te da xuya kirin yani rêjeke baş vegeriya lê ji wênekê jî yani weke te da xuya kirin du kes hatine desteserkirin yani rêjeke herî kêm em karin bêjin. Ê kêm bê bes çira ê wan bigirin yani heta em dibên yani dibê kesî negirin xelk vegere bi serbestî vegere ser malê xwe tehqîqek vê re kirine rûk dirû berdin yani bi netîcê fehm kin evo ji ku derê derê mala xwe û îspat bî derê mala xwe tişt li ser tine berdin yani vayê zêde dêlin di hepsê de û tehqîq û sîn û cîm zêde dikin yani wek hew jî astengî ke kes venegere. Mamoste Ednan di vir de ew kesên ku di dema dawî de vegeriyane ser zêdin xwe li Efrînê vegeriyane mal û milkên xwe yan der bi der mane mal û milkê we kes tê de ne nedane we eger Na yê vegerîne yê malbatê vegerîne ez dibêm 90% ji wanan malê xwe birin. Malê yanî mal danê mal vegerandin derkirin. Mal vegerandinê didinê 90% ji malbatê vegerîne çûne ser mal û milkê xwe û ketine xaniyet xwe hewşê xwe birine. Lê tiştên ana zêde bûye Ev çekdarêt Semerqend û Emşat û Hemzat ciyê evana lê deselat dara zêde dibirin. Yanî ew jî dara dibirin ji ber dibêjin eva wek meîşeta me ye, wek eno em pê ratibê me tune tiştine em pê yanî dexlekî ji xwe re çêdikin. Yanî ev meselê wela ez kê dexlekî ji fasîla xwe re çêkim ne herim darê xelkê bibirim ne ne yanî xero kirin yanî nehêştine ana yanî belkî em niha heqê darê dixwazin li Efrînê bêhtirî heqê însên. İnsan çûbê zanê denkê zanê di tehqîqê de berevaniyê ber xwe de bike bes ev dar nikanê bike û kesik jî nabê çira hûn vê darna dibirin. Yanî yarê yanî pir kesa jî çû gile kir îcar dîraset li ser wayê gile dike çêkirin. Ino çira tu gile dike û hîn gef dan wana. Yani demek nên gile mekin yani eşkere her sê grûp yê pir yê Semerqend û Emşat û Hemzat. Evana yê ji giya bêtir dibirin. Yani heta weke niha ew alî her sê grûp serkerdeyê we ew çekdarên ku daran dibirin nehatine em bêjin sizadan aliyek ku muhaseba bikê niye ne? Na serkerdeyê wan dibê herin bibirin. Mişkile ne ne aşkere derin dibirin ne bi dizî derin dibirin. Aşkere bi rol mê nîr û wek cema Efrînî dibin bi rol mê nîr û derin dibirin û tînin. Bi makîna bar dikin bara dibin. Ne ne bi bi motorekî yan bi bi haşa heywanekî barekî lê bar dikin dibin. Na aşkere dibirin û aşkere bi makînê mezin bi qelab tê radike dibe. Derbas piyê Idlibê dikin. Hinek li Efrînê difirotin. Yê li Efrînê tê firotin tonê wê bi sed û efwan tonê wê bi 65 heta 70 dolarî difiroşin. Yê derbas Idlibê dibe bi sed, 150 dolarî tê firotin. Fe yanî ji xwe re kirin û wek dexlikî wek va dar demek em li pişt biîşin. Yanî mişkile ye. Eva ji îtîlaf tê xwestin, ji hikûmê mueqetê tê xwestin. Eger eva cek çêwe wetenî ye û hûn rotbê wan nadinê û hûn nikan wan biîşînin, êke werin bi birînê dar û bera biîşin ev jî ne yanî çi hikûmet wê dewrî xwe hebe, wê çi karî bike. Lê dibêjin wek rûniştinê çêdibin, wek li vê taliyê berî demekê dîsa qiyadatê fesaîlgî rûniştin. Û piştî serî salê ev rewş wê were gewrên û hikûmetê muweqet wê dewrê xwe bistînê ka heta bi ku rast e. Baş e mamoste Adnan, di dîtinên borî de te behsa mijareke kir te got ku weke em bêjin serjimêriyek ehsaiyek tê çêkirin ew hîna berdewam e Hewa hîn berdewam na hewa hîn berdewam e û kes nizane heta bi ku ye ka eva Eceb hikûmê li muweqetê were ew hikûmê va tişta xwestî wextê hat bi cibî li Efrînê ew li ciyê va dibêjin menatiq muherrer el esas piştî serî salê hikûmetê muweqet vegerê va deverna bi rê va bibê de û ev çekdar ji gunda derkevin ana ji merkezê Efrîn derketine yani di hundir Efrînê de çekdar nemane tu kesî bi çek nabînî mumkin cilê eskerî lê bê bes sîleh tune sîleh ji merkezê Efrîn rabîye lê li gunda li Newahiya der hîn mayî. Navendên nahiya jî hîn mayî, hîn heye. Hîn çekdar mane. Hîn çekdar mane. Dibêjin piştî serî salê ev mezahir giyê rabin û şûrik jî heye gotinik derket dibêjin şirta eskerî êkê were teslîm bibe şûnê vê fesaîlno giştika. Ew şirta eskerî ser kî bê? Ew jî bi ser Tirkiyê be. Bi ser bi navê Ceyşul Wetan ye tabiê hikûmê mueqetê. Ino ev şirtul eskeriyê wê were teslîm bibe wezîr dîfaê dewrî xwe bilîze ev fesaîl Yanî wê bibin eskerî û bes, tedexul heyatê medenî nekin. Ka heta bi ku baweri bi va tiştî heye, heta bi ku wê bi ji were dibêjin piştî sersalê. Belkî tiştê din teze çêbûye li Efrînê aniha. Te dî serî darê pere kom dikirin, li cina kom kirin, li cina xelkê got em nadin, pere tune ne em bidin, herin bila dar ê we bin. Wana lê vedigerin dibên dor gerek meno bin. Baş e mamoste Ednan Bêdirê ez dixwazim piştî ku Heyet Tehrîr Şam derbas bû heta weke niha çi guhartinên bûn bêjin berçav binpêkirinên berçav ku çêbûne çi têne xuyakirin ji berê pêştir her çenda Emşat û Hemza dibare heme hemgin. Binpêkirin girtinê meriyo kêm bûye. Herin merîkî bigirin ew bikin der bikin kêm bûye. Belê. Dorbirîn ji berê bêtir bûye. Belê. Ne kêm bûye ji berê bêtir bûye. Hin cara dibên bi dizi we dikin. Enosirê heyî hene li ciyê xwe ne. Berî bi demekê gotin welahî Feyleqe Şam derbasî Kefircenê bûye got şixulê du saeta hat û tekra vegerandin û cemawerê wê ji dûrê çû yanî zeîf kirin. Yanî wek xuyan tê hey'a êkê teslîm bibe. Bes bi şeklî di li tev wezart dîfa, li tev hikûmê li mueqetê bê. Yanî wek niha ji Efrînê derin Idlibê dibînin, dibin Idlibê wek nîzamî Tirkî rêkê xwe û tiştê xwe û yanî her tiştkî xwe derê ser yocî Tirka yanî îdarak Ji îdarê va Ceyş el Wetenî baştir bi rê ve dibin û bi rê ve birine ve dixwazin wa tecrûbê Idlibê bineqlin Efrînê. Êcar wextê êkê bineqlin Efrînê bi rêkê bi navî hey'a çênabe. Alem tedî qebîl nekir, kesî qebîl nekir ne Amerîka ne mujtema dewlî kesî qebîl nekir. Êcar wê tecrûbê dixwazin îstînsaf bikin bi rêkê hikûmê li mueqetê bi rêkê wezîr dîfa dakeve û vê fesaîlnogî Hedekî ji wan re dînê va binpêkirina kêm bibin û ûmidiya me jî hew binpêkirina bi netîceyê kêm bibin yanî. Lê. Baş e. Gelek spas wê mamoste Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gotin Rebî gelek spas mamoste. Zor spas ji we re jî bes gotinek min dawî Belê kerem kir. Xwest ez spasîkê bişînim ji Ehmed Neqar re. Kanî yanî weqa mutemesêk bî bavkê wî bi Efrînê li vir Çû dilovaniya Xwedê û wesiyet kir ku tê min bigihîne Efrînê, li Efrînê di bin axkê û vegerand kanî biganda Efrînê li gundê xwe biçiya ser Xwedê efû bike cihî cinet înşala. Spas mamoste dubare bo te.